ئەرێ دایێ مەترسا ڤامە هاتم، وەکی ڕۆژم نەها ڤامە هەلاتم. ji bo gota ji dest dijmin derînim, wekî zab û feratim kêferatim. Dixwazim derkevim şax û zinaran, li ber dijmin wekî lat û kelatim. Ji min dijmin ditirsî pir dipirsî, ku ez hatim wekî zab û feratim. Didim berxwe hemî sermayedaran, wekî şapim di sîpanê xelatim. Ji dostan re hemî pertav û ronak, ji dijmin re wekî arim şewatim. Ji bo dost û belengazan beharim, ji bo har û neya re ez şibatim. Li tarîxê binê re ez kosama, xwedî eywan û birc û pot û latim. Evim ez lê dibin destê